Hêdîka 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 hêdîka. محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دەستپێکێ ئەم دەبێژن ji camêrê wek Ebu Ekaş gava hevalê me ro hebe, gava dostê me ro hebin, gava hinek hebin daimen em di dilê wa de bin evaya navek xweş e wek zikrak atr e. Pêxemberê me aleyhi salatu vesselam dibêje mena hedîsê niyalê wîna ew kesê ge daimen di dilê îbadê Xwedê Teala de be. Ji destpêkê em sersaxiyê ji malbatê dixwazin û em ê fatîhakî û duakî bikin ge Xwedê Teala inşaallah Ebu Ekaş af û mexfiret bike bide xatirê vê heyva mübarek, heyva rojiyê, heyva rehmê, heyva mexfirê û heyva ge Xwedê Teala inşaallah wî naj agirê cehennemê me û hazira bikire ser şerefa pêxember û ser rihê miriye hazira teva û xaseten ser birayê me û camêrê Ebu Ekaş El-Fatiha. Ez jî bi navê Encûmena Wetenî Kurdî ya bajarê Dêrikê herwiha bi navê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya xêrhatina we teva dikim. Bi rastî hazirbîna hewa li vê derê li ser gora kesayetî wek ya Hesê Sûfî Babê Ekaş tiştekî bê xuyakirin ew nîşana wefadarî ye ji kesayetî wek Ebu Ekaş re. Ev nîşana herî qîmet e em didin kesekî ku xebat kirî. Rastî em îro li ziyareta Bana Qesrê li ser gora insanekî xebatker Babê Ekaş em disekinin borîna du sala ser koçkirina wî ya dawî de. Em dibêjin Ebu Ekaş laşê xwe çûya ber dilovaniya Xwedê. Lê Ebu Ekaş û yê kesê wek Ebu Ekaş xebat kirîn wek niha hevalê me Ehmed Sofî gotî wek rehma Xwedê li we hevalê me bê tên ber çavê me Ebu Xencer, Feqîrullah, Salihê Ûsê. Gelek xebatkerên mantiqê tev de jî eva jiyana xwe terxan kirin ji bo Kurdayetiyê. Ve em jî li ser xebata va xelka disekinin taybet Hesû Sûfî Babê Ekaş baweriya me da zarokiya xwe tevlî rêzê partî biye. Bêtirî ji 50 sala xebat kiriye di nêv rêzê partî û ser nehca Kurdayetî û ser rêbaza Berzanî. Ebu Ekaş kesayetîkî di mentiqê de kesayetîkî xuyayî bî, kesayetîkî civakî bî, kesayetîkî kurdperwer bî, kesayetîkî hizbî bî di hemî xebatê de, di hemî karê xwe yê hizbî de li ber çavê me bî xebata wî. Çi çalakiya çêbî tarîxa va qesala de Ebu Ekaş daimen li pêş bî, mala Ebu Ekaş di aliyê Kurdayetiyê de, di aliyê munasebatê netewî ê qewmî de daimen li pêş bî. Wextê mo diha Newrozê mo li pêşiya xwe rehma Xwedê lê bê sefer didît, mo Ebu Ekaş didît, mo malbata mala Sofî didît wek kesên daimen amade bîn ji bo xebata Kurdayetiyê. Ve Ebu Ekaş heqîqet weke ewwela emrê xwe de heta taliya wê de jî bawerin em tev de jî wî nas dikin insanekî herî girêdayî bî bi vê hizbê ve multezim bî hemî çalakiya hazir dibî û çalakiyê xwe jî li pêş bî daimen pêşeng bî yani. Yek wek Ebu Ekaş bi rastî ev xebata wî wê bimîne berdewam li ber çavê me. Rihê Ebu Ekaş me re jiyan dike. Rihê Ebu Ekaş me re jiyan dike, Newrozê jiyan dike. Bi hemî munasebatê hizb û yê Kurdayetî wê qewmî Ebu Ekaş li ber çavê me û me re jiyanê dike. Ve em jî li ser vê rêbazê em jî wek tullabê vê rêbazê vê nehca pîroz nehca Kurdayetiyê me re ne bes em peymana nû dikin qenaetekî mutleqa qewlen wahiden qenaetekî mutleqa ev rêbaz rêbaza Kurdayetiyê bi me re ye em li ser gora wî jî dibêjin em peymanê jî nû dikin carek dî em ê li ser doza va xebatkera em ê berdewam bin. Milletê me milletekî fedakar e. Milletê me milletekî xebatkar e. Bi hemî ringê zulmê milletê me dîtiye lê ti cara paş de nemaye, daimen xebat kiriye di hemî aliya de. Mamoste Elî İbrahîm wekû gotina encûmenê û her wiha gotina partî û wekû gotina hevalekî ku rehmetiyê Hesên Sofî Ebu Akaş re kar kiriye. Ez bi navê malbata Sofî Abdullah, malbata Hemedê Sofî, Hesê Sofî spasiya we teva dikim. Ev beşdariya we taybet serkirdeya Partî Demokrat Kurdistan Sûriya, şandê Encûmena Xwecihî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî, hemû kesatiyê li vir hazir, mirovê me, gundiyê me yê li vir hazir, çi kesê ku muşareka me di vê salvegera hinê de kirî, ez dibêjim her gavek ku avêtî û ser sera û ser çava hatî, em jî dîsa soz din wekû malbat, her wiha wekû gund yê ku em li ser vê rêbazê hatîne xwedîkirin, Bana Qesir gundek em karin bijin li ser rêbaza Barzaniyetê û partî hatiye xurçkirin. Ew jî ked û westana va kesê ku wisa westayên li ber vê rêbazê de li vir li ser goristanê jiyan narawestê lê li ser goristanê jiyan berdewam dibe. Nifşek li pey nifşekî em hemû hewldanê xwe bikin hemû karîna xwe vale bikin ku em karibin evê xebata henê bişopînin ta em bikin mafê xwe yê rewa. Dîsa bi navê malbata Sofî Abdullah, malbata Hemedê Sofî, Heswê Sofî em ji we re dibêjin hemû kesê li vir beşdar bûyî, her gavek ku avêtî hûn li ser sera û li ser çavê me hatîn, xweza rehmet dê bavê we, taliya wî de dîsa Fatîha li ser rihê feqa miriyê dibê goristanê. حي على الفلاح. حي.